Penaberên Efrînê yên li herêma Şehba ne tenê dijwariya derbiderbûnê dijîn, lê belê bi pirsgirêkên saxlemiyê re jî rûbirû ne. Yek ji van pirsgirêkan hindakirina aliyên gewdeyê xwe ye. Lingên gelek kesan ji ber teqîna mayînan li herêma Şehba yan jî ji ber çekên ku Tirkiyê pê Efrîn topbaran dikir, hatine birîn. Qelşe gotin lingî me û 16 gotin lingî min ketin û lingê min birîn bî or bi min ke. Yanî ji tirsa re min nabirî bi qêre kiro. Î dûr min jî qortix li min dinirin hew jî ji tirsa re nikarin bi qêre kin. Qortix lingî min birîn bûye mil digire min dibin. Tîne em nizan qortix tixtir jî revîne. Rabî gotin çodir vegirtine. Em gotin vi derê çodir o. Em du re ser vi derê bîn wela gotin tixtirî hene. Gotin ew çêkirine em rabûn çûnî. Got em kê qut kin. Ji bo alîkariya kesên lingê xwe hinda kirine, Xaça Sor ya Navnetewî aliyên çêkirî ji wan re pêşkêş dike. Xaça Sor navên birîndaran qeyd dike û ji bo peydakirina aliyên çêkirî wan dişîne bajarê Helebê. Li gor berpirsê nexweşxana Fafîn ku bi Xaça Sor re hevkar in. Me teqrîben dehe nexweş şandin. Em xwe dew sê ne muayene bîn, cê dehe çûn, sê neçûn, refid kirin. Li edet esbab. Dehe çûn raykivandin û hatin xelas kirin yanî. Nokno jî lijne li vir e corek din muayene nexweşên encer muayene dikin. Teqrîben dew heft nav cem hene muayene kirine hewkê jî mew'id bibin û ala def'at herin Heleb hew jî teref sinaî birekibînin. Van Meşa nesekinî yanî heta mumkin hinek din hebin. Birîndarên aliyên xwe hinda kirine bi hesret in ku jiyana xwe normal bijîn. Lewma ji alîkariya Xaça Sor spasdar in. El bedenê dinirim ling tune. Qene yonê ling hebê ponturê doxrê lê biskine. Ya her bûtikê vê ro dikirim çor 5000 wereq tek ya çe dikim. Yonê dilî min pir pê dişewtê yorim. Ez dixwazim wî lingî kî jê ro têkinê. Lewkî min jî bimeşê wekî xelkê yonê here nova welêt xwe kêf kê. Yonê min ez vê rûyê dixwazim. Êrîşa Tirkiye û komên tundrê li dijî Efrînê hêşt ku gelê herêmê di rewşeke kambax de bimînin ku bi dehan kes bûne astengbar piştî ku aliyên xwe winda kirin çi bi çekên Tirkiyê yan ji bermayî û mayînên komên çekdar li Şehba hêştine. Newroz Reşo, Dengê Amerîka, Şehba.